Belê temaşevanên hêja ev bangek bi lez e bi rastî. Dibêjin ku di nava 24 saetan de eger 600 000 dolarên Amerîkî yanî bêhtirî nîv milyon dolar e eger peyda nebe wê jiyana van kesên ku hatine revandin têkeve metirsiyeke mezin de. Mihemed Qadir û kesekî din pê re di navbera Menacîr û Serêkaniyê de dixebitîn, hatine revandin, 24 saet muhlet dan wan ku gerek van pereyan peyda bike. Malbata wî dixwaze ku aliyên peywendîdar bikevin nava tevgerê de û bikaribin bi saxlemî yanî li malbatên wan vegerînin û her wekî dixwazin ku dawî li van bûyerên bi vî awayî were, çimkî gefê li jiyana mirovan dixwe û nahêlin ku bi rehetî bixebitin yan jî aramî di dilê wan de peyda bibe. Li aliyekî din ê jî bîner nêja bi şer û êrîşan Îran û Amerîka hewl didin daxwazên xwe bi hevdû bidin qebûlkirin, bidin pejirandin. Di şeva dehan de careke din aliyan êrîşî hevû din kirin. Çapemeniya Amerîka dibêje li ser planeke agirbestê ya ji bo 10 rojan vê gavê xebat têye kirin. Pentagon jî got heta Trump biryareke nû nede wê êrîşên wan berdewam bikin. Di vê navberê de jî ji Îsraîlê peyameke balkêş hat. Ev dîmenên nû yên ji şerê Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê ne. Di şeva deh emîn de jî Amerîka û Îranê êrişî hev kirin. Hêzên Amerîkayê gelek armancên leşkerî yên li navend û başûrê Îranê xist. Di nav de Esfahan, Şîraz, Çabahar û Bender Lenge cihê bûyîna armanca êrişan bû. Fermandariya Navendiya Leşkerî ya Amerîka CENTCOMê ragihand ku armanc ji van êrişan lewazkirina hêza Îranê ye. Îranê jî bersiva van êrişan bi armanckirina navendên Amerîkayê yên li welatên Kendavê da. Supayê Pasdarên Îranê ragihand ku di çarçoveya operasyona Nasir du de bi mûşek û balafirên bêmirov bingehên leşkerî yên Amerîkayê li Bahreyn û Kuweytê xist. Her du welat îdia dikin ku piraniya mûşekan hatine bêbandorkirin. Li Hurmuzê jî du keştiyên petrolê piştî êrişê ziyan dîtin. Îranê îdia kir ku ew ji rêya hatî diyarkirin derketine. Di aliyê siyasî de CNN ragihand ku navbeynkar li ser agirbesteke deh rojan dixebitin. Tê gotin ev plan wê rakirina hinek bendên li Hurmuzê jî bigire nava xwe. Lê di heman demê de hate gotin êrişên Amerîka dê heta ku Donald Trump biryareke din nede dewam bike. Pentagonê jî piştrast kir ku ji heftê Tîrmehê ve nêzî 100 leşkerên Amerîka di êrişên Îranê de birîndar bûne lê piraniya wan vegeriyane ser erka xwe. Di nava rewşeke wiha de ji Îsraîlê peyameke balkêş derket. Wezîrê Darayî yê Îsraîlê Bezalel Smotrich got, Ew naxwazin bikevin nava nakokiyên navbera Amerîka û Îranê de. Her ku şer dewam dike, bandora wê li bazarên cîhanê jî tê xuyakirin. Nirxê varîla petrola xav ji 100 dolarî derbas kir. Tevê rewşa heyî, Pakistan û hinek welat hewl didin bi riya dîplomasiyê aloziyê kêm bikin.